Lê temaşevanên hêja rewşa pêwendiyên di navbeyna Sûriye û Tirkiye de karvedanên dawî şirovekarê siyasî Cedan Elî li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêr hatî kekê Cedan. Kek Cedan niha yanî rewşa pêwendiyên di navbeyna Tirkiye û Sûriye de gehiştine rewşekî yanî tevlî hev. Duhî Beşar Esed hevdîtinekê de li gel Russia Today ragihand ku heta artêşa Tirkiye ji Sûriye dernekeve, piştgiriya terorîstan neyê rawestandin, bi Erdogan re jî hevûdû nabîne. Vê sekna Esed bi çi ve girê? Rastî ev 12 sal li ser şoreşa Sûrî re tê perîn derbas bû û hê wêrankirin û hê koçberî û hê zîndan û hê kuştî û şehîdê ku encamê şoreşê re derbas bûne, vî cîhana em bêjin demokrat a ku piştgêriya miletê Sûrî dikirin destpêkê de û berdewam kirin heta demekê derket yanî em bêjin xedir li miletê Sûrî kirin bi rastî yanî Hetanî niha ev qurbanî ji ber vê yekê, ji ber xedira piştgêriyê miletê Sûrî bi tevayî di cîhanê tev de de û di serê wa de dewletên zilhêz û Umam Mutehîde bi tevayiya xwe xedira ku li miletê Sûrî kirin, ji ber wê yekê desthilata Sûrî an jî rejîma Beşar dikarê şert û mercê xwe li derdorê xwe ferz bike di rêya layîngirê wê re. Rûsya û Îran di serî de piştgêr in bi xurt pêşiya rejîma Beşar Esed bi heme ceraim û dest xwîna wî na û kuştina miletê Sûrî bi tevayiya wê ne. Ev rengê henê dihêlê ku Beşar Esed ber tiştekî newê berî wê ne ji Cinêfat hejmarek derbas bû û Astana hejmarek ji wa derbas bû. Xwe nedane ber tiştekî, hemû konfras û kongirê navdewletî derbas bûn, Beşar el Esed û desthilata xwe û muxaberatê xwe xwe nedane bes tiştekî nêzîkî miletê Sûrî, tiştekî miletê Sûrî ser xwe qebûl bikin. Anha jî dewletê herêmî û dest di serê wana de Tirkiye a ku destwerdan û an destdirêjî destpêkê de Palpiştê reqem yek bû, hejmara reqem yek dihat nav dewleta de li pe miletê Sûrî girt. Ma ê dawî. Niha Yanî niha mirov dikare bibêje piştî rewşa erdhêjê kekê cida ku rejîma Sûrî di baweriyekê de ye ku rewatiyeke navneteweyî wergirtiye û bi vî şiklî jî tev dikir. Piştî sistbûnek çêkirin ino arîkariyê însanî Ê mirovî bira derbas bibin hinek dewlet tedî sezayê ku li ser wa hey Qeyser û ewne tozekê Emrîkana sist kirin li ser wane. Ewane bi vî eve yek. A di dua bercewendiyê Tirka û ê ricêma Beşar, ricêma Beşar îdare dibê ji aliyê Rûsya û Eyranê ve. Bercewendiyê miletê Sûrî û dewleta Sûrî hîç berçavê kesî re derbas nabin. Berjewendiyê ricêma derbas dibin. Amerîkan jî palpiştî an jî çavê xwe digirê ji tiştê xirab ê ku di Sûriya de dibê û hatî serê miletê Sûrî. Mecal daye wana ku bazara bi hevdû re bikin. Ricêma Beşar bazara bi Erdogan re dike, Erdogan bazara pê re dike ji bo întîxabata, ji bo hilbijartinê ku li pêşiya wî tên nêzîk in û Penaberê Sûrî ê li wê derê û muarada Erdogan ji bo vê kaxetê destê wan nade derxê vê bazarê bi lez û bez û gelekî dixwaze Beşar razî bike bes heme dîtinekê pê re bike ji bo vê kaxetê ji destê opozisyona xwe derxê hilbijartina jî Lê îro îro kekê Cidan Serokkomariya Tirkiyê daxuyaniyek da. Daxuyaniya xwe de dibêje ku ev mercên ku Esed didêne ji alî Tirkiye ve neguncayî ne. Ne cihê qebûlkirinê ne. Wê qebûl bikin bi hev dû re. Bercewendiyê dewleta û ê ricêma bi rastî tu nizanê kengî fere dikin û kengî li hevdû teng dikin yanî. Ê me ez dibêjim wê li hevdû bikin. Ango tu pêşbînî dikê hev û dû bibînî. Ebeden wê hev ez ez dibêjim wê hevdû bibînî ji ber bercewendiyê her duwa jî wilo dixwazin yanî. Rast e şert û mercat dê ne pêşiya hevdû lê bêtir ber bi wê diçê ino li hevdû bikin. Li hevdû bikin mişkila lihevkirina talî her tune ye di nav wana de ji ber tiştê ji Beşar Esed tê xwestin ku ji Tirkiya re yanî pêşkêş bikê hemû kaxet ne di destê Beşar Esed de ne. Meselen Qesedê ne di destê Beşar el Esed de ye. Kaxeta Qesedê destê Amerîkana de ye. Herêmê hey an jî vekişandina hêzên dewleta Tirkiye û ne di destê wana de ye bi temamî ji ber nikarin vekişin, naxwazin vekişin ji ber kaxeta ji destê xwe bernedin zû bi zû yanî. Beşar Esed tişta ku karê bidê Erdogan li ber çava tiştekî berhem nîne ji xeyrî deriyê xwe vekê ji eleqatê diplomasî re û karibê deriya vekê bêjê penaberê Sûrî bira karibin û penaberê Sûrî nikarin werin ji ber rewşa jiyanê di Sûriya de tiştekî baş û mutmain û dilêk xelkê bikeve cih de vegerne ser mal û milkê xwe, tiştek nebûye, gavek nehatiye avêtin heta ku karibe vê jî bike, ev jî ne di destê wî na de ye. Kek Cid'an yanê nuha pêwendiyên Pûtîn wekî ku li ser her du welatan jî bi bandor in. Yanê ev hevdîtin di bin bandora Pûtîn de û pêş hilbijartinên Tirkiye dikare pêk were? Neke guhertina mezin çê nabin. Yanî mueqet e, katî ye, wek îdare ye. Ez meke îdare bibe. Her du ew jî tengayîkê re derbas dibe û hinek tişt pê pêwîst in rejîma Tirkiye, Erdogan û Beşar jî tiştin pê pêwîst in divê biya Rûsya bike, biya Îranê bike di hinek mesail de yanî. Kaxetê destê Erdogan de xurtir in ji yê Beşar el Esed. Kaxetê hebûna wî di NATO de, Fînlenda anha li wê derê li Tirkiyeyê razîbûna wa dixwazê, Swêd berî wê najî û berdewam e razîbûna wa dixwazê. NATO îstixnayê ji ti cara ji Tirkiye nake, ser sînorê Rûsya ye, dewletek misirman e, hêzeke leşkeriya gelekî mezin e. Ev palpiştiya henê ji Tirka re xurtbûnê didê wan e. Tiştê destê Beşar de tiştek destê wî de nîne ku pê bazara bike, ji xeyrî ino ez qebûl nakim pêşiya hilbijartinê ez dîtin û lîqayeke rast û xwe çê bikim. Bi rastî ev ne kaxeteke zeîf e ne gelekî mezin e. Ez dibêjim wê çê bibe, wê dîtina wana çê bibin bes ey ku winda û xisar miletê Sûrî bi tevayî di xisarê de derbas dibe, di şikestinê de derbas dibe. Û qediya miletê Kurd di Sûriya, Kurdistana Sûriya de, ew jî di şikestinê re li gel miletê Sûrî re derbas dibe ji ber we rewşa ku em tê de weke herêmê Kurdî, rêveberiya li ser herêmê Kurdî di rêya Qesed û PYD'ê de rêveberîka Hîç bercewendiyê miletê Kurd û qediya Kurdî û doza Kurdî di Sûriya de, di proja wa de, di pêşiya ber çavê wan e, ber çavê xwe derbas nakin. Bercewendiyê îdeolojî ne, bercewendiyê partî ne. Qediya me gelekî qurbanî, miletê Kurd gelekî qurbanî, gelekî zêde dan, ji hemû fîatê miletê Sûrî zêdetir dan û ne di ber bercewendiyê netewa Kurd û doza Kurdî de. Di ber bercewendiyê îdeolojiya PYD û menzûma pkk de em weke Kurd çênabê bibine qurbanê îdeolojiya bidin. Dixwazim niha vê pirsê bikim. Di bersiva pirsyareke Kurdistan 24 de cîgirê civata nûneran ê Rûsyeyê destnîşan dike ku ew tu pêngava navêjin ji bo hevdîtina navbeyna QSD û Rejîma Şamê de got di berjewendiya aliyekî de bê ew li rewşa Sûriyeyê bi awayekî giştî temaşe dikin sûda aliyekî nadine ber çava. Gelo Rûsya xwe paş ve dikişêne di rewşa pêwendiyên HSD û Şamê de? Ne ne HSD tiştekî sereke jê tê xwestin. Ino divê herêmê destê wê nade radestî rejîma Beşar bike, bi hêzê xwe bi temayî desthilata rejîma Beşar were ser xaka di destê Qesedê de. Qesedê jî ev biryar ne destê wê nade, destê Amerîka nade ye. Rast e Tirkiya û rejîma Beşar di vê nuqteyê de digihine hevdu, bes mifte, kilîl ne destê wan e de, destê Amerîkana de ye, kengî bercewendiyê Amerîkana û Rûsa karîbûn hevdîtineke hevbeş bi hev re bikin, çareseriya siyasî ji rewşa Sûrî bi tevayî re bi rêya biryarê navdewletî re heger hat û gihane wê qûnaxê, belkî ev tiştê henê herine serî. Heta ew negihine hev û biryarê navdewletî cîbicî nebin, bercewendiyê Rûsya û Amerîkan û Sûriya bûye saheke şer, bûye gorepaneke şer di nav herdua de, weke şerê sar di nav hevdu de dikin, ev ev proja vî xira dike, ev proja wî xira dike. Hîç. Mesleha miletê Sûrî, bercewendiya miletê Sûrî tê de tune ye. Mesleha milet û bercewendiya milet û qediya Kurdî Sûrî û doza Kurdî di Sûriya de di vê rewşa ku derbas dibe tê de tune ye, di hemî di xisarê û di xisarê de ye. Yanî heta nuha pêwendiyên di navbeyna HSD û rejîma Şamê de du alî rê ve çûne Kek Cidan. Peywendiyeke ku HSD dîrek, rasterast bi Şamê re hebûye, peywendiyek jî ku li ser destê Rûsyayê. Ev peywendiya di navbeyna HSD û Şamê de bi rê ve çûye. Gelo HSD ji van her du aliyan jî dûr ketiye niha? Ez ê bi rengekî dî bixwînim. Ez ê bêjim bera Rûsya bixwazê û rê sehil kê û xweş bikê di nav Qesedê û Şamê de û bi xwe jî di nav hevdu herdu weke herdu teref jî bera xweş bikê nav de. Bes Qesedê çi dixwazê Şamê? Bi nisbet netewa Kurd çi dixwazê? Miletê Kurd Sûriya de çi dixwazê? Qesedê dixwazê bi fermî bibê beşek ji supayê Sûrî, mîzanîk an jî beşek ji pera texsîs bibê ji bo ewawa û vê rêveberiya henê weke hey nas nas bikê, îtîrafê pê bikê yanî. Çi tiştek ji taybetmendiya netewa Kurd di va daxwaza de tin? Em ferq bikin ev her sê daxwaz jî pêk werin wê çi fêda miletê Kurd tê de hebê? Metirsî di vir de ye. Ne mesela ku em wela xweşbûn bû di nav wa de hevdû dîtin hevdû ne. Qesedê herê Umam Mutehîda jî bibînê û herê Tirkiya jî bibînê û herê Emrîkana bibînê û kî bibînê nebînê talema wek ez wek însanekî Kurd Nabînim bercewendiyê kurdî û taybetmendiya netewa kurd û doza kurdî li ber destê wa ye û di proja wa de ye û daxwazê wana de ye, ez nabînim bê ti mersiha me tê de heye. Spasiya te dikim kekê Cid'an ku tu meyvanê me.